Belê ev vîdyola ku min pêşkêşî ve kir ew ziyanên şerê PKK û Tirkiye çi encam dane, çi kargeriyekî zêde li ser xaka Herêma Kurdistanê kirine. Şirovekarê siyasî Adil Hesen ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te kekê Adil. Kek Adil hemî welatî bi taybet jî li Duhokê ku 49% li Duhokê pêk hatine. Piştî wê li Hewlêrê wê pirsê dikin. Yanî ji bo çi PKK û Tirkiye şerê xwe anîne Herêma Kurdistanê? Kerem kekekê Adil. Silav û rêz berî her tiştekê û berî ez bersiva pirsa te bikim. Ev rûke rojeka pîroz e li dev miletê Kurd. Ev jî roja 11 Eylûlê ye. Ev roje ew roje ya ku miletê Kurd li her pênc parçê di Kurdistanê hatine bin xîveta Kurdayetiyê û xebat kirî bo destveînandina mafê miletê Kurd. Lewma jî ez pîrozbahiya wan xoragir û wan qehremana hemiya dikem û serê xwe jî diçemînim bo şehîdê Eylûlê. Mixabin rojeka wekî evro helkefta 11 Eylûlê ku pêtivî bû em li ser êkbûna miletê Kurd û berjewendiyê miletê Kurd û destveînandina encamê baştir bo miletê Kurd evroke em gihandîne wê qonaxê ku Tirkiye û PKK şerê xwe bîne nava Başûrê Kurdistanê û baştirîn mînak jî ka zerara wan heta çi hed gihandiye Başûrê Kurdistanê ew rêportajê berî nûke hewe înandiye xwarê li derbarey ew fîstevala ya tirî û hingivînî. Bajarekê wekî Duhokê ku zêdetir ji pênc mirov şêt bijît hezareha gunda hene. Şîna ku hezareha mêşevan bihên beşdar bin di fîstevalê de 20 mêşevan tenê hatîn beşdar bûne. Şîna hezareha corê tirî û deverê cuda cuda bihên beşdar bin di wê fîstevalê de hewedî tenê çend devereka taybet hat tê de beşdar bin. Ev e pirsiyar ew boçî ew hosa jimareyeka kêm beşdar bûn di wê fîstevalê de. Egerê here serekî ew şerê yê ku hatiye ferzkirin ser Başûrê Kurdistanê navbera her du layene de ku hemî rûyekê ve. Çi ji rûyê siyasî ve tu berê xwe bideyê, çi ji rûyê aborî ve berê xwe bideyê, çi ji rûyê kiştukalî ve tu berê xwe bideyê, çi ji rûyê pêkvejiyana mirovan berê xwe bideyê. Yanî gihandiye wê qonaxê ku Kurdistaneka azad, hikmeteka Kurdî, perlemanekî Kurdî li ev rûke hawlatiyê Başûrê Kurdistanê li devera sinûrê parêzgeha Duhokê ku zêdetir 350 gunda yê aware bûn yek mirov tê de nemaye ku tê de bijît. Wate ev bi xwe bi xwe serdemê sala 88 enfala de ev bi serê Kurda hatibû. Lê mixabin ev rûke şerê PKK û Tirkiya li Başûrê Kurdistanê gihandiye vê qonaxê. Gihandiye vê qonaxê ku li Başûrê Kurdistanê bi mînak li sinûrê devera Amêdiyê 13,000 dibêjin donemê erdî hatibine sotin. Demê 13,000 donemê erdî bêne sotin wate tiştê li ser erd û bin erd jiyan tê de namînît. Kekê Adil Siruştî bît, xozayî bît yan jî belê. Belê kekê Adil niha şer bêguman du alî hene. Aliyek Tirkiye ye, aliyek jî PKK ye. Niha aliyê Tirkiye mirov got bidê aliyekî din. Aliyê PKK xwe weke rêxistineke Kurd, rêxistineke ji Kurdistanê bi nav dike, nabêje ez Kurdistanî me PKK. Ew bi xwe nabêje ez Kurdistanî me, nabêje jî ez statuyekê ji bo Kurdistanî bi taybet jî li Bakurê Kurdistanê dixwazim. Yanî dibêje ez komareke demokratîk dixwazim. Ji bo Rojhilata Navîn jî dibêje ez Konfederasyona Rojhilata Navîn dixwazim. Yanî di dinyayê de rêxistinek heye ku zerarê bidê miletê xwe, zerarê bidê xaka xwe, zerarê bidê gundên xwe, zerarê bide bajarên xwe. Yanî gelo bi zanyarî dikê PKK van yeka. Bi rastî ez dixwazim nirxandina te di vê derbarê de. Gelek cara baş e mirov penayê bete gotinêt wan bi xwe bi xwe. Eger hato em baxivîn dibêj bît nêrînek dîtir hebît. Abdullah Ocalan gotineka xwe de û dan û standinêt xwe de gel Yalçîn Koçik gotinek pir giring gotiye. Tu wê re de dibêjît ez Dijminê wî kesî me ew kesê neteweyî gelersarî gelersazî û ya sade ya miletan xebatê diket. Dijît Barzanî Mala Mistefa Barzanî çunkî nîneratiya neteweyî ya miletê Kurd ket ji ber hindê ez dijminê Mala Mistefa Barzanî me. Dîsan her berêz Abdullah Ocalan bi xwe bi xwe di dan û standineka xwe de dibêjît, Eger Tirkiye rêkê bidete min, pîçek jî harîkariyê bidete min, ez ê hazir im Hewlêrê wekî sifreka xwarinê bikeme diyarî bo dewleta Tirk. Berî hingî jî min dît li rêportacê hewe de hewe behsê sala 83 kir. Li sala 1983 Wî demî de Partiya Demokrata Kurdistanê pkk hewandibû. Xwarina wan a, cilkê wan a, nivistinê wan a, her tiştê wan a. Ew wî serdemî bûne eger ku topbaraneke mezin li Başûrê Kurdistanê bihête kirin û bi sedaha hawlatî li wî serdemî bi destê Tirkiya bihête şehîdkirin. Her ji wê rojê û heta evroke Partiya Karkeran dîtineka nîgetîf heye bo Başûrê Kurdistanê û bi hîç şêweyekê ne hazir e bi çavekê her çi nebît bêlayenî jî bi zehkete Başûrê Kurdistanê. Belku bi çavekê Keke Adil pirsek heye yanî pirseke yanî balkêş e û pirs mesela Tirk pkk rêzê li serweriya Tirkiye digirin. Dibêje ême em rêzê li heta mîsakê millî digirin. Bêje mîsakê millî derveyî sînorê Tirkiye jî digirê nav xwe. Belê. Dibêje em rêzê li serweriya Sûriye digirin. Dibêjin bila ev PKK bi xwe dibêje bila YPG rêvebiriya xweser biçe li gel Şamê li hevdû bike û tiştekî me li dijî Sûriye tune ye. Rêzê li Heşda Şe'bî û Iraqê digirê, li serweriya wan. Rêzê li Îranê digirê û rêzê li Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê belê dîtina te bigire. Belê. Te behsê mîsaqa milî kir. Tu wê gotareka Abdullah Ocalan de dibêjît Xedreka mezin li Kemal Atatürkî hatiye kirin. Bijî çunkî Kemal Atatürkî di Mîsaqa Millî de berjewendiyê Kurda gelekî başî berçav kirîne û hewl daye ku xizmeta miletê Kurd biket. Û te behsê Rojavaya Kurdistanê kir. Berî biçine Rojavayê li Şingarê, li Şingarê ku bi vîdyo bi deng û reng nînerêtiyê Partiya Karkera hene dibêjin hindî em nehatîne vêre alayê Kurdis alayê Iraqê û sopayê Iraqê û dezgehêt Iraqê li sinûrê Şingarê hemiyê nebûn. Bijît piştî em hatîn û pa ekî bijîn hêza Kurdî nemaye li vêre, hê ekî bijîn alayê Iraqê li heye, saziyêt Iraqê li hene û ekî bijîn hemî berjewendiyêt Iraqê têne parastin. Derbarey Başûrê Kurdistanê sala not û yekê not û duê demê Perlemanê Kurdistanê hatiye damezrandin, hikmeta Kurdî hatiye damezrandin, hez û nehezêt Kurda bi şêweyekî şêwa pîrozbahiya Kurda kirin yan jî çavêt xwe lê niqandin. Beramberê vê Partiya Karkerêt Kurdistanê hat hikmeteka ku bi navê Cumhuriya Zabit li Başûrê Kurdistanê danan. Hat perlemanek ku da cihê Perlemanê Kurdistanê bi navê Perlemanê Neteweyî danan. Hat qaymeqam û mudîrnahya û qeza danandin. Hat zalgeh û dezgehêt xwe danandin. Wate dewleta Tirk ku hîç carekê hezil hez û piştevaniya bo kêşa Kurdî nîne, Îranê nîne, Iraqê nîne, neşiyan vê bikin ya ku ya ku Partiya Karkera encam day. Wate stratejiyeta PKKê vêt em gelekî bi aşkerayî bêjîn. Stratejiyeta PKKê ne di xizmeta kêşa Kurdî ye bi giştî û ne xasme jî ekî bêjin ya Başûrê Kurdistanê. Dinyayê de nebûye ku tu daxwaza demokrasîkirina. Belê, gelek spas bo te kekê Adil Hesen, şirovekarê siyasî ji Duhokê li gel me.